Jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li dijî hişmendî û tundiya mêr dewletê bi hevpeymana civakî hewl dan bibin bersiv. Jin bi riya hevpeymanê û xebatên xwe hewl didin û diyarkirina çarenûsa xwe bi temînata mafên xwe yên jiyana nû biafirînin. Ger mirov behsa Bakur Rojhilatê Sûriyê bike, weke jin di destpêkê de şoreş û destkeftiyên jinan tên bîra me. Jin li vê erdnîgeriyê şoreşek li ser bingeha birdozî û siyasî bi pêş xistin ku di her warî de bibin temînata hebûn, nasname û pêşeroja xwe. Cîgera Hevserokatiya Encûmena Cîbcîkar a Kantona Firatê Mizgîn Xelîlê derbarê Hevpeymana Civakî de axivî. Mizgîn Xelîl bi gotinên, Di salên destpêkê de Hevpeymana Civakî hebû, li gorî xweseriya her kantonê hatibû amadekirin, diyar kir ku hevpeyman li gorî rewşa herêmê hatiye amadekirin û wiha domand. Ez dikarim bibêjim bi îrada tevahî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek hevpeymanekî hate esasgirtin û li ser hate erêkirin. Ji xwe beriya wê hevpeymana civakî hebû yanî bes li ser astê sê kantonan bû yanî wek Cizîr, Kobanî, Efrîn bi vî rengî hebûn yanî her kesî li gora xweserî û taybetmendiya em bên kantona xwe hevpeymanekî civakî çêkiribûn. Temsîla pêkhateyan jî ew jî wek hev hate esasgirtin. Bi vî rengî ev peymana hevpeymana hate esasgirtin û beriya du salan zaten ji xwe yanî wek bi rengekî fermî niha kete meriyetê. Mizgîn Xelîl da zanîn ku pergala hevserokatiyê şînberiya nûnertiya wek hev e. Kev a her du zayendan em jin û mêr yanî dirî şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jinê rolekî pêşeng di hundirî vê şoreşê de lîst û em dikarin bibêjin beşdarî tevahî qadan bû yanî wek pêşenga şoreşê hate binavkirin û şoreş jî bi şoreşa jin hate binavkirin. Li ser vê esasê ev tiştana jî garantiya xwe di hevpeymana civakî de jî hatin çêkirin. Bêguman bandora xwe jî di halî pratîkî de jî kir yanî. Mizgîn Xelîl girêdayî heman mijarê teqez kir ku veguhertineke mezin di hişmendiya civakê de pêk hatiye û wiha berdewam kir. Em bên yanî guhertin û veguhertinê de di halî guhertina hişmendiyê de bi taybet hişmendiyên hanê baviksalar yan zilamperest ê ku bi rastî jî pratîkî kiribûn bi salan yanî hukmê xwe li ser jinan kiribûn. Di vî alî de jî em dikarin bibêjin bi rastî jî hevpeymana civakî ev tiştana garantî û misogerkirina wana li ser rûyê erdê da çêkirin. Mizgîn Xelîl li ser pêwîstiya jinan bi hevpeymaneke serbixwe ev nirxandin kir. Ya şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê ew e, şoreşekî li ser prensîb û pîvanên civakeke exlaqî û polîtîk berî her tiştî rabiye û li ser Esas û prensîbên azadiya jin yan yek ji prensîbên bingehîn e di hundirî vê şoreşê de. Ji bo vê yekê yanî ji parastin û garantîkirina mafê jin di nava hevpeymana civakî de ew jî di encama tekoşîna jinan de hatî çêkirine. Cîgera Hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar a Kantona Firatê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê, Mizgîn Xelîlê destnîşan kir ku hevpeymana civakî bersiva siyasî ya jinan a li dijî pergala mêrdewletê ye. Em nikarin bibêjin destûr lê hevpeymana civakî ew jî yanî yanî wek tiştekî garantiya şoreşa jin e esas yanî garantiya şoreşa jinan li Bakur û Rojhilatê Sûrê ev hevpeymana civakî ye yanî ku kes nikaribe mafê jin bixwe kes nikaribe Tundiya li ser jin yanê bi rengekî rewa pêk bîne ji ber ku tiştek di hevpeymana civakî de hatî nivîsandin e vî tiştî ji te yanî red dike yanî qebûl nake li ser vê esasî tekoşîn.